Di warê welat û miletparêziyê de. Agir û pirûskên dil û dîwana cegerxwîn. Agirî tev agir e, dûrî herin dijwar e. Ne agirê îsal e, lê agirê sedsal e kevnar e. Gava çavên te lê dikevin bi şewq û şemal, tu dibê qey qurix e lê ne qurix e tev ar e. Bi xwendina wê xew dibî dijminê çavên reş. Şev tev diçî lê tu dibê hê êvar e. Ne dê û ne bav di bîra te nayên kes. Wek jana zirav e lê mêrkuj e wek mar e. Ne xwezî bi wî ko carek lê binêrî bes. Şadî, dijmin û tim bi qîr û hawar e. Rêça wergirtina taca keyan didî ber te lê ew rê bi çiyakî bilind ve diçî ber war e. Ew agir, agirê dilê ceger xwînê pir geş. Rojek heye ba vê jî rûyê dijmin naçar e.